Roja nû, wekî ku di pirtûka pîroz de hatiye avsteyê nava rewasê. Bînerên Televîzyona Rojava cejna we pîroz be. Ji bernameya Rewş û Bîr ez Gulal Kasanî rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî Rûmedar Cihana. Mijara xeleka bernameya me îro we li ser wateya Newrozê a dîrokî û şaristanî be. Her sal 21 ê meha Avdarê gelê Kurd li seranserê cîhanê û bi taybet li ser Asta her çar parçeyên Kurdistanê bi coşeke mezin pêşwaziya Newrozê dikin. Her sal di 21 ê Avdarê de bi hêzeke kurdperwerî û netewperwerî û bi wateyeke têkoşînî Newroz pîroz dibe. Newroz di dirêjahiya xebat û têkoşîna gelê Kurd de bûye sembola azadiyê, sembola aştiyê. Bûye şaneya serxwebûnê, bûye rêwaleke taybet bo kurdewariyê. Wateya Newrozê a şaristanî û hem jî a dîrokî, bûyera Newrozê di kîja serdemê de bû? Gelo bo çi di cihna de yan carna lîkolîner Newrozê mîna çîrokekê didin nîşan? Rastiya wê çi ye? Çi rola Newrozê di aliyê vejandin û hilestina gelê Kurd de heye? Newroz Wek cejna Kurdan bi tenê yan bi taybetmendiyek bi Kurdan ve tenê hatiye girêdan. Gelo sedem çi ye? Îsal dê Newroz bi çi şêwazî hate pêşkêşkirin? Bi çi rêwalî? Rihê Newrozê dê bi çi awayî were vejandin li hember dagirkeran? Nemaze ku îro dagirkeriya dewleta Tirk çend herêmên Rojavayê Kurdistanê li bakur û rojhilatê Sûrî dagîr kirine. Çi tê xwestin ji Kurdan bi tevayî, bi taybet ji tevgera siyasî Kurdî ku roja Newrozê bê ew nameyek yan nimûneyek ji bo berxwedêrî û netewperweriya gelê Kurd. Di vê çarçoveyê de û bo bersivdana van pirsan em ê mêvanê xwe re gel geşe bikin. Ji xwe mêvanê me jî mamoste Xalis Musewir. Mamoste cejna te pîroz bê, tu bi xêr hatî. Saeta we xweş. Ez jî cejna Newrozê li hemû miletê Kurd ez pîroz dikim. Bi rastî cejnekî dîrokî ye. Bi xêra cejna Newrozê me karîbû em bibin berxwedêr û em berxwedanek dîrokî bikin û em ser nigê xwe bisekinin û em dijminê xwe di sînorê wî de bisekinin û carek din jî em pîroz dikin. Serçav mamoste. Belê mamoste û dîroknas Bradost Mîtanî cejna te jî pîroz be mamoste û tu bi xêr hatî. Xwedê xêrê bidê we, cejna we jî pîroz bê, cejna miletê me tev pîroz bê û çi kesê ji mirovahiyê hez dike cejna we pîroz bê û jiyana we tev Newroz bê. Belê mamoste Bradost dest pêşhatina vê xelekê de ji xwe bernameyek taybet ji bo roja Newrozê ye. Em ê bêjin wateya Newrozê. Çi wateya Newrozê heye? Em bibêjin di kîjan serdemê de wek ev bûyer çêbûye? Çîroka wê a dîrokî a rastî çi ye? Belê. Ji xwe navê Newrozê lê ye. Ew bi xwe ji gotina nû roj hatiye. Nû roj. Roja nû. Yanî gelê Kurd derbasî rojeka nû bû. Ew roj çi bû? Rojeka azad bû. Rojeka serkeftî bû. Ji bin desthilatdariyê û sitemkariyê rizgar bû. Lewra vê ca wata wê dibe wata azadiyê. Û îro ji ber ku gelê Kurd jî îro bindest e, dîsa her tim Newroz li bîra wî ne, çavî li rojeka nû ye. Em zanin ku di parçena me ya Kurdistanê de li Başûr, Rojava niha em azad dibin, lê hê jî çavên me li azadiya giştî ye, azadiya xaka me ye, azadiya welatê me ye, azadiya miletê me ye. Di wata xwe de wata azadiyê ye û ji aliyê civakî ve jî û ji aliyê netewî ve bî û ji aliyê oldarî ve jî bî. Her watayê wata azadiyê derbasî rojek a nû bê ew roja azad a. Em karin bêjin ji kengî ve. Mamosta Cumhur Ara em bêjin ji aliyê netewperwerî re, ji aliyê hêlistin û berxwedêriya gelê Kurd ve te şirove kir. Ana bibêjin wek Newroz roja nû ji xwezayê re jî nayê gotin. Em bibêjin Wek ana gel gelên hena di aliyê guharîna xwezayê de jî vê vê rojê pîroz dikin. Ji xwe 21 ê Adarê em zanin ku germ û serma di xwezayê de weke hevlê tê. Yanî milet taybet li herêma me ya Mezopotamya sermayê derbasî hinekî germê dibe. Bihar dest pê dike. Û ji alîkî dî ve şev û roj jî di wê roja di wê di wê rojê de 12 demjimêr 12 demjimêr heye. Yanî guhartin dikeve xwezayiyê de. Ji ber ku şilî jî heye û ew ê şiliyê jî geya û û zad şîn kiriye kulîlk ew jî divebin. Ev ê hêştiye ku xelk û milet kurd jî û arî jî û ji xeynî wana jî bi vê rojê kêfxweş bin derkevin şahiya. Lê vêje kurd weke me gotî ji ber ku bindest in û armanca we hêviyê we azadî ye û Newroz ji ber azadiyê çêbûye û bûyera wê bûyera azadiyê ye hê miletê kurd bi wê azadiyê ve girêdayî ne. Ji kengî ve ji xwe Em bêjin çîrok, em bêjin efsane ew jî bi wî rengî jî heye ya Kawayê Hesinkar. Kawayê Hesinkar heye kengî ne diyar e. Em zanin ku di nav nav nejada arî de pêk hatiye. Kawayê Hesinkar li hingê ku Zehak kuştiye û miletê arî seyê jî rizgar kiriye. Ew Zehakê ku efsane xwe em wextê dibê em efsane em efsane jî tune nakin rastiya wê Hecî efsaneya rastî û sawêr û xeyal tevlî hevdû bûye. Hingî li hingî di vê bûyerê de heye, mêranî tê heye û hingî ke ev hezarê salayê hatiye gotin jî lewra vêje mileta henekî sawêr û xeyal kiriye nav bûyera rast. Niha mamosta me bên di aliyê mîsolojî de wek jevojirandina vê destanê di aliyê mîsolojî de. Lê niha em bibêjin ew Newroz wek an hate got roj û şev dibê wek hev. Me dixwam bibêjin heta ta qedera Kurda giha wê astê ku ku guherînek di gerdûnê bi xwe de jî bî. Ew terezuya gerdûnî wek xwe lev ragire wek şev û roj te bû ku bû yek. Me dixwe gerdûn bi xwe jî tê guherîn di wê rojê de. Belê. Ew xwe heta afirandina gerdûnê di mîsolojiya Kurd de di rojê de ye. Afirandina wê, xelqil kewn di mîsolojiya Kurdî ya kevnar de di wê rojê de ye. Lê ne bîstokê Adarê ha. Yekê Nîsanê ye. Yekê Nîsanê ye. Em ez ez zarok min tê bîra min dê bavê me digot hejmartineka rojhilatî şerqî heye, şerqî heye. Lê 12 roja beriya hevdû ye. Mînak sersal, sersal derbas dibû eva zayînî derbas dibû bi sêzdeh roja nûka me li dar dixist. Vêca eva me jî yekê Nîsanê ya wextê ku roznama zayînî mîladî hatiya 12 roja pêş de xistina. Ji yekê Nîsanê bû 21 Adarê. Rastiya wê yekê Nîsanê ya. Dîsa niha birayê me yê Êzidî çarşema serê Nîsanê li dar dixin bi helkeftina afirandina gerdûnê ser destê Tawsî Melek û Yezdan û û Xwedê. Û bi wî rengî jî niha li cem birayê me yê Siryan û hê dema Someriya de jî yekî Nîsanê aheng hebû. Yekî Nîsanê aheng hebû. Ew ahengî niha birayê me Siryan dibêjin Akîto. Akîto yanî kitek yanî yek. Yekê serê Nîsanê ya dozdeh roja bi vî hejmara zayînî mixabin yan ne li gor dê û bavê me. Em bibêjin girêdanek girêdanek navbera yekê Nîsanê û 21 Adarê. Belê ez vê dibêjim. 21 Adarê ew e yekê Nîsanê ji ber pirsa te ya gerdûnê, afirandina gerdûnê ya. Afirandina gerdûnê ya lewra vêca bihar niha pê hatiya naskirin. Û bi wî rengî jî hê bavkê me yê gotî jî yê ku hê di dema Kurdistanê û Başûrê Mezopotamya de her du kiribûne yek, 125 sal tê de mabûn, wa jî aheng û şahî li serê çiya li deşt û newala dîsa bi yekê Nîsanê li dar dixistin. Belê mamoste niha em ê werin ba te ser çîroka rastî a dûrî Afseneyê. Ew çîroka rastî lê paşê ku em pirsa xwe ji mamoste xelas bikin. Mamoste anha wekî ku tê de gotin derdora 300 milyon kes vê roja Newrozê divejînin mîna wek ahengan wek wek tê gotin gelek milet jî pê ve girêdayîna miletê derdora Kurdan ew herêmên Tacikistanê û Qirgistanê û derdera derdora ew Navbera ew Karabaxê û Kurd li wir hene, hin Bişton, Firs weke Îranî. Lê tiştê ku balkêş bo çi bêhtir Newroz bi Kurda ve hatiye girêdan? Sedem çi ye? Pirseke bi rastî baş e, saet xweş. Ev cejna Newrozê bi rastî bêhna xisûsiyet Kurdî jê tê. Gem lê binerin ana kawa kî ana me digot kawa Hinek heval dibêjin meselen jîr e, nizam çi mêrxas e. Ev mêrxasî gelekî giring e. Giringtirîn zilamê wê demê Kawa bû. Ew giringtirîn û mêrxasî ev kî ye? Kurd mêrxas in. Bi mêrxasiya xwe kurd. Derketine wê holê. A di çiya. Çiya jî tê heye. Ji bo çi çûn agir serê çiya dadin. Çima çûn nejdin erda rast danedan. Kurd cê wî çiya ye. Heta inu peyva Somerî dibêje dibe belkî Kurd ji wê hatibe. Kor cî, Kurd cî. Kor bi somerî çiya ye. Cî cî ye, cih. Yanî xelkên çiyê. Ev kurd ji wextê. Belkî bibêjin a ew ew bêjeya koh ana bê kohên çiya. Ew koh vê dawiyê çê kor. Kor ew di somerî di kor çiya ye. Goh jî çiya ye ana farisî dibêjin goh. Di gava di wê çaxê di navê kurda ê çiyê bûn. Maneyê somerî ji wê çaxê di ê çiyê ne. Tiştek ji pêv kurda vê ev şoreş ev berxwedan nekirî. Ev yek xisûs bêhna çiyê jê tê. Xisûsiya dûra jî rîwayetek dibêje ew alîk dibêje dibê kawa gava giçû çakûçê xwe serê ezdehak xist dibê ji bo qîza xwe bû keçikekê bû. Rîwayetek wilo heye. Gava ev jî rast be. Ev jî xisûsiya kurdî ye. Kurd ser jinê qebûl nake. Heta ana jî ev tîdada wê heye. Dibêje ka we du lawî birin, hinek bê 15 birin, hinek bê 16 lawî birin, kuştin, dora keçika wî hat. Dora keçika wî hat ku qey çawa bû. Hûn ê jinê jî bikujin, dibê rabûye raştî çakûçê xwe û çûye çakûçê xwe serê Ezdaxisî ew hinek danê du xwe. Hinek dibêje jî çawa mamoste wek çîrokê dibê dibê Ezdehak çûye gotiye padîşahê Ezdehak gotiye ez ê bi xwe qîza xwe ya zaroka xwe bikujim û mijiyê diyarî te kim. Dibêje kêfa padîşah gelekî hatiye. Lê dema ku nêzîkî bûye çakûç ji dêvla li serê keça xwe xê li Zehak xist. Te berî bigot te ez jê xelas kirim. Res bes tu çi dijî ana ew çima ser qîza xwe jin cem kurda gelekî pîroz e. Qebûl nekir jin her bê bê kuştin û me jê wê derxe. Heta ana jî an dibêjin jin ciyan e. Yanî eva ne ji der cîkî vala hatiye, ew ji wê çaxê de hatiye. Belê mamoste ana wek çîrok em ê. Şoreşa jinê jî yanî. Ev de şoreşa jinê jî. Yanî ji tê hesêb kirin û kawa şoreşek çêkiriye rast berxwedan e û ji bo kurda û miletê dijî derxe ji bin zulmê. Yanî ev vî dihak împaratoriya wî hebû. Milet gelek hukm dikirin. Gava kawa ew kuşt ev miletana giş azad bûn. Ew ji bo Ew miletana giş ana vê roja hanekê vê bolê hanekê dibêjin. Giş bin zulmê. Em bibêjin wilo taybetmendî ku wê ji Kurdan re heye. Di aliyê di aliyê xebata siyasî û têkoşeriya ku li hemberî dagirkeran bûye Newroz Cihekî xwe bi taybet li ba Kurdan girtiye. Sedema êna ku te gotî ev yek ji wan sedema bû lehengiya Kawayê Hesinkar û ev yek ji wan sedema bû. Em bêjin taybetmendiyayê li ba Kurdan çêbû. Erê rast e. Bes ev Kurd yanî berxwedanek mezin çêbû. Taybetmendiya Kurdan jî tim a tim Kurd bindest bûn. Ille di wextê mîdya di demakê jê pê ve Kurd Tim bindest bûn berxwedan dikirin. Berxwedêr Kurd. Ev berxwedana mezinî gi tê kirin kesî ji Kurda berxwedan bêtir nekiriye. Ev jî taybetmendî Kurda ye. Azadiyê digerin. Kurd miletekî xwe azad dixwaze. Bindest kola qebûl nake. Kurd gelekî hej nefsa xwe dike gi azad be. Hej xelkê jî dike gi azad be. Qebûl nekir gi di bin dest bimîne. Azadî jî xwest. Berxwedan kir. Gava gi azadî xwest kî wê çaxê kî bin dest bû? Ji Kurda pêv û diçiyê û gelekî tade û zulm û zor li wan dihat û qirkirin ser wan dihat Kurd bûn. Rabûn berxwedanek çêkirin ji bo gi azad bin. Ev azadî jî xisûsiyetek Kurda ye û heta ana jî. Dana jî azadî xisûsiyetek Kurda em li azadiyê digerin. Miletê di gelek ji wan serdest bûn. Em bibêjin ji roja Newrozê hatiye ev bêhtir ev azadî û bûye şana serxwebûnê û. Ji wê çaxê dê dirêj dike heta ana. Kurd ji doza azadiyê qut nebûne, ji berxwedanê qut nebûne. Tim dijminê wan a dixwestin ki Kurda bindest bikin, têxin bindestê xwe. Timaya wan a jî çi dixwestin Kurda qirk jî bikin. Wan Kurdistanek bê Kurd dixwestin. Valabûn û ew erdê Kurda zêv û zêr e, erdê Kurda bibin. Çi dikirin? Kurd dagir dikirin û erdê wan istismar dikirin. Kurda jî we'ya wan çêbû, zanebûna wan çêbû. Got em koletê nema ser xwe qebûl dikin û miletê Kurd koletê ti car qebûl nekiriye. Tim berxwedêr e û tim hetanî şehîd dikeve tê kuştin çiloyê tê dibir. Belê. Mamoste Bradost, anha bi rastî jî. Gelek çîrok li ser roja Newrozê hatin. Ana mamoste jî yek ji wana got dê em dixwazin wek dîroknas, nerîna dîroknasiyê rastiya wê çi bû? Tiştê em bibêjin nêzîkî bêhtirî bûyera ku di wê jîwarê de ya di wê rojgara dîrokî de çêbûyî. Mamosta ev xwe niha me mînak in gotin Newroz zû de heye. Di tûtal û rêzêk û çanda gelê Mezopotamya taybetî ayî de zû de heye beriya 6000 sal. Mîsolojiya me ya kurdî dibe heta Mihtra, Mihtra bi xwe jî xwedawendeka me bû di wê rojê de çûye cem Xwedê. Mîsolojiya me dibêje. Û mîsolojiya me dibêje wextê ku Adem jî ji cinetê derketî ser rûyê dinyayê li qaba çemê Sîhan û Cîhan bê ew jî di wê rojê de peya bûwa. Û di wextê ku Brahîm Xelîl jî pûtê Nemrûd şikand bê ew jî di wê rojê de bû. Roja Newrozê de bû. Yanî roja Newrozê heye. Bi rengkî mîsolojî bi rengkî olî heye. Lê ser pirsa te. Bibêjin berî Kawayê Hesinkar, berî wê çîrokê. Berî bê Kawayê Hesinkar ve were girêdan. Bê pê ve were girêdan. Yanî her ew roj pîroz e. Ka Kawayê Hesinkar bi çi rengî tevlî wê nadibe di hundirê wê de heye. Di hundirê de heye. Lê bi rengê ku niha em behs dikin aheng û navê bibe roja nû û roja azadiyê, ez karim bêjim te wek belgeyê dîrokî ji roja Key Exsarê Mîdî ve. Ji ber navê Newrozê vista bi xwe de jî heye û Zerdeştiya jî cejna mezin wa jî pêşe û Zerdeştî dibêjin di wê rojê de pêxember Zerdeşt jî çêbûye. Yanî mîsolojiya me bi ola me ve girêdayî ye. Lê çawa bû bi rengekî siyasî neteweparêzî û lehengî û mêrxasî Vî rengî halê we aheng vêca û bi kurdiyetê ve hatiye girêdan, dewa key dema key Exsarê Mîdî ve hatiye girêdan. Key Exsarê Mîdî padîşahê Mîdya. Ew Keyksar, ew Keyxisro. Key Exsar, na Key Xisro cida ye, ev Key Exsar e. Key Ew ke Diagonov, bûbûr ana mamosta, Diagonov dibêje dibê Key Exsar. Ew he dibêje dibê di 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 pêşgota pirtûka wî de a Mîdya de dibêje di sala 612 de dibê dema ew yekgirtina Mîdiyan li gel Babiliyan li dijî Împeratoriya Aşûrî ku zordestî û sitemkarî belav dikir, dibêje di wê di wê hingê de ew şoreşa çêbûyî, ew serhildêra çêbûyî, serhildana ku çêbûyî Newroz e. Min ê ev got baş xwe. Na. Min ê ev got bana. Ke ixsar ew e. Dema ku hevgirtin bi miletê Mezopotamyê re çêkir û bi Kildaniya re, Napoplasir re. Û têkiliyê siyasî bi wa re girê dan û hevpeyman. Hemû mileta bi serokatiya Key Exsar ku em ê xwe ji padîşahê Aşûrî rizgar kin. Rastî dîrok Seîd bêjê, hingî padîşahê Aşûrî stemkar bûn. Miletê herêmê Mozepotamya anîbûn qaqa reş, nediçin aramî çêbibê. Eşqî dijwarî bûn, eşqî şer bûn. Penaberî gelekî wek koçberî çêbûbû gelekî. Xak dagir dikirin. Kelh û bajar û gund wêran dikirin û miletê wa dîl dikirin û êsîr dikirin, dikirin koleş xwe re û bi navê xwedawend Aşûr. Bi navê xweda Aşûr. We nas kir? Li vê derê Key Exsar ji xwe beriya hingî bavkî wî na Firaorta û bavkî wî Diyako, Diyako gelek sitemkarî û kuştin ser destê Aşûriya dîtibûn. Û Key Exsar jî bi xwezaya xwe mêrxasek bû, leheng bû, bi rûmet û namûs bû. Nepejira û ev metirsîn û ev xeter ser mîdya berdewam bike û ser herêmê berdewam bike. Têkilî bi miletê Sîtî re, bi miletê Lîdî re, bi miletê Kildanî re çêkir, hevpeyman got em ê artêşekê ava bikin û em ê xwe ji vî padîşahê Aşûrî rizgar bikin. Navê padîşah Zî A A Zî Hak A kom. Zî hak a kom. Navî wilo bû. Me xwe bibêjin wek Bû zihak. Bû zihak. Bi kurtayî bû zihak. Navî zî hak a kom bû. Hemû xwe û artêş rastî vêje Key Exsar bi sala şer pêk anî. Ne carê xaka Mîdya nîvê bin destê Aşûriya de bû. Bi demê re ew xak rizgin ha wextê got pirtûka Diyakonov dixwînê û ya Mihemed Emîn Zekî dixwînê çawa Key Exsar xaka Mîdya rizgar kir Aşûriya eşq li te dixê dilê te divebê. Heyv heyv sal bi sal çawa xak rizgar kiriya, çiya derbas kirina, wal derbas kirina û hatiye hatiye bi artêşa xwe ve ji aliyê Rojhilat ve hatiye Nînewa û Kildanî ji aliyê Başûr ve hatine. Hatine û artêş kom kirina heta hatine Nînewa sê sala belkî şer kirina. Serê dijwar kirine heta nî dema nû ku ew padîşah kuştine. Dema ku padîşah jî kuştine bû şahiya mileta Seî. Û li ser destê Keyex. Ser destê Key serokatiya Keyexsar. Ew bi xwe jî mala xwe em dikarin bibêjin Kawayê Hesinkar. A. Yanî dikare bêje kesayeta Kawayê Hesinkar bi rastî kete kelaxê Keyexsar de. Keyexsar de. Te nas kir? Û peymana wî bi Kildaniya re ez tiştekî mal û mewdanê ji Aşûriya naxwazim. Milka naxwazim. Tenê hema ji alî siyasî ve bişkin û xilas. Rast kir. Û wextê ku dagir jî kirin azadî dane Aşûriya jî. Dîsa ola xwe parist. Dîsa miletê Aşûrî ma ser xaka xwe. Hîrodot, Diakonov, dîroknas Ehmed Mehmûd Xelîl ez daviya bêjim gelek hemû dibêjin dibê wextê ku key Exsar hat padîşaha padîşahê Aşûr şikan ne ji ber dagirkirî şikan ji ber ku mileta rizgar bikin. Vêce ji wê rojê bû şahî. Di dewletan Mîdya de jî bû şahî. Mîdya pê rizgar bû û milet jî xwe dikine şahî û milet jî pê rizgar bûn. Pê rizgar bûn kirine Newroza herî bijde. Belê aniha wek ev wek wek tu dibêjî eva çîroka rastî lê kêleka wê nake jî çîrok li dî hene. Yek ji wan kê nivîskarekî ermenî heye Mûsa Xirne. Ji xwe Diaganov wîna gelekî rexne jî dike dibê ta çîrokî û nivîsandî hemû darew in. Ew dibêjî ew bi xwe wek ana te behsa Herodotus û Ksenofon ve kir Ew bi xwe li wa venagere. Ew ji ba xwe lê bi ew dibêje dibê kesek hebû di li Sûrî di wî zemanî de Anabas ew Abas dibê ew ya dibêje dibê çi dibê roja Newrozê ji ku hatiye dibê Korş dema ku dijî dewleta Mîdî re bûwa û dewleta Mîdî herifandiye nû Newroz çêbû. Ev çîrok jî heye. Belê belê mamosta ji xwe ew reşkirin heye dîrokê de dagirkerê dagirkerên ser xaka Kurdistanê navendê lêkolîna avakirina lêkolîn nivîsana pirtûk nivîsana bi rengê sexta bi rengê sexta ewa jî xwestine bi sextekarî û dijminatiyê xizmeta çanda xwe bi çandeka xwe her ava bikin. Ew pişta xwe zanê bi kê didin bi pirtûka Şahnama Firdewsî girê didin. Firdewsî pirtûkek heye navê Şahnama ye, di wê Şahnamê heta Hîrodot jî behsa wê dike. Hîrodot jî dibêje bi Koriş û heta çîroka Estyaxê Mîdî Hîrodot bi xwe jî dibêje bi xew de dîtiye ku yekî Mîdî wê ê kursî wî jê stên desthilatê jê stên lewra vêje keça xwe mendana daya yekî Parsî. Te nas kir? Daya Parsî û Korşê Parsî ji keçayî mendana çêbûwa, ji bo xateyekî Mîdî lê nequlbê, lê dîsê ê Mîdî yê ê Parsî hatiye lê qulibtiya bi alîkariya Harpak. Ev çîrok hemûçik di Şahnama de ye û bi rengekî gelekî reş û tarî ye heta Kawa dikine Ferîdon jî û heta Estyaxê me yê Mîdî dikine Ezdehakê Dehak. We nas kir? Ev hemû sextekarî ye. Ez weke dîroknasekî ez gihama baweriyekê ku pirtûka Şahnama bi xwe hatiye guhartin. Ji bo miletê me zanibê. Pirtûka Şahnama Ferdewsî bi xwe hatiye guhartin, hatiye sextekarkirin, Şahnama newlo gotiya. Parisiya nûkanê bi rengkî siyaset nûka ew pirtûk guhartina bi sextekarî. Tenê ji bo reşkirina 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 dîroka Kurda û Newroza me ya ku em pê azadiyê dibînin wê bikine ya xwe û rojeka reş ji me re. Belê mamoste Xalis ana bibêjin piştî hereftina dewleta Mêdî okê em dizanin di gelek qonaxa re derbas bû ew Sasanî û Exmênî û paşê misilman hatin diraha. Roja Newrozê di aliyê em bibêjin wêjeya Kurdî de di aliyê dîroknasê Kurd de çilo hate parastin. Em bibêjin ji aliyê nivîskara ve helbestvana ê wê demê kesek hebû ser Newrozê em bibêjin. Divê Kurda nivîsandin bi nivîskî tişkî xwe gelekî nenivîsandin. Ez dibê qey gava nivîsandin dest pê kir di nav Kurda de Melayê Cezîrî dest pê kiriye. Belkî yanî hinek berî wî hebin nexuyane. Tiştê helbestvana digotin nivîskar ev ser kaxetê ez dibêjim tune bû di sînga xwe de dinivîsandin hebûn. Sînga xwe dinivîs çawa na xwe giyayî me vê de heta ana eydên rêzê giyayî me di sînga nifşa de ecyala de hatîn nivîsandin heta gihayî me hebûn îhtîmam gelekî didan eyda Nîrozê ji ber ku eyda Nîrozê mêrxasî tê heye, cejnek netewî ye, cejnek azadî ye wek ana me got jî xelkê hefz dikir di sînga xwe de ema ser kaxetê ew ser qehfika ew ser tiştekî me tarîxê dîrokê negotiye dibê qey ev tişta ye bes di stran hebûn di stran serkawa di stran ser mêrxasiya wî ser çawa milet azad kirin ser. Exlaqî wî, exlaq wek ana mamosta jî got, mîdya aşûrî ji wan re hişt azadî dan wan yanî ew nehiştin bin dest bibin. Kawa jî nefsa vî tiştî kir, Kawa jî hiştin ev miletana giş bin dest derkevin û hurriyet û nizam çawa ji dem destê Kawa re ev Tişta giya van mileta taban wê çax helbestvanê Kurd hebûn. Helbestvan di hemû demî de. Melayê Cizîrî Ehmedê Xanî. Ehmedê Cezîrî qal kirî, Ehmedê Xanî qal kirî, Melayê Cezîrî gotiye. Yanî Melayê Ehmedê Xanî çi dibêje? Ehmedê Xanî dibê dewera felekê ji bextê Feyrûz dîsa ku nofa ji ji Newrûz. Dîsa got Nofa ji Newroz. Nofa ew tişkî din navê na. Ev Ehmedê Xanê qesda me çî behra Neyrozê kiriye. Neyroz tê. Melayê Cezîrî jî qala Neyrozê kiriye. Hetanî şuerayê Ereba jî qala Neyrozê kiriye. Melayê Cezîrî çend balikî hene ser Newrozê gotiye. Mamosta aniha carna dibêjin ew romana Mozîn. Romana Mamo Zîn ku ji Elî Ehmedê Xanî ve hatiye nivîsandin, ji xwe ew jî wek destanekê ew bi xwe jî dibêje dibê ew bûyerê wê ne hedesê çîrokê di Newrozê de çêbûye. Ewa Ehmedê Xanî sala 1390 tişekî wisa de di wê heyamê de nivîsandiye. Ev heye jî yek jî. Erê Ehmedê Xanî di Mamo Zînê de jî ew jî ew jî yanî Dibêjin dibe Memo Zîn û di roja Newrozê de pêşwazî hev bûne û behsa Newrozê. Ev gotinek heye, ev rayek wilo heye, dibêjin di roja Newrozê de û Ehmedê Xanê jî ev tişt ji vê ji ber wilo nivîsandiye. Yanî ev jî mero kar Memo Zînê texe wî îtarê gen û cejna Newrozê de hatî avakirin û bi şahî û bi coşekê mezin Ehmedê Xanê ev çîroka li dar xistiye. Ji bo çi bi coş û diguhêjin û di ayda Nîrozê de wek te got evana giyan hevdû wî giyandin hevdû bi ayda Nîrozê de olîzar kêfek mezin çêbûye, serxwebûnek çêbûye, serkeftinek çêbûye, serkeftinek hezkirinê, eşq, Di wir de çêkiriye û ew jî ketî nav cejna Nîrozê de. Belê mamosta bi rastî piştî ji xwe ku di wê qonaxa Ehmedê Xanî nivîsandiye dibêjin wê qonaxê qonaxa misilmantiyê bû dibêjin dibê Hecac Seqefî Ibn Seqefî dibêjin di roja Newrozê de dibêjin diyarî belav dikirin. Lê di qonaxa ew Bin Ebdilezîz e dibê ev tiştê qedexe kiriye. Xuya ma ji qedexkirina roja Newrozê ji wê hingê jî dest pê kiriye. Ev heye jî wilo heye. Ha ser erê ana helbestvanê ereba ew jî Hecac ewî hedaya eyda Newrozê didan. Dûra jî jêr gotin got yanî tu çima hinka jêr got ew ê jê meztir tu vî tiştî dikî ji kurda re wê kurd sibe dawa netewa xwe bikin wê mişkila ji me re bixuliqîn vî tiştî neke. Dû belkî belkî wilo di çarçoveyeke dî jî digot ev mecos in. Ew ew gotin mecos in. Agirperest in, agirperest in. Rast e. Dijî Ev cem wana ne gelkî girîng bû. Çi zani çima? Gev girîngî ev tişta diçû hedaya didan wan. Kurda hedaya didan wan ji bîra wan diçû mecûsî. Heta eno di dema Elî ibn Ebî Talib de Nîroz wî pîroz kiriye. Elî ibn Ebî Talib derbkê şêranî birin jê re di Eyda Nîrozê de. Got ev çi ye? Got ev Eyda Nîrozê ye. Îca çi dibêje? Got dibe ya leyte kul eyyamuna Nîroz. A dibe xwezê hemû rojê me Nîroz bene. Yanî kê Nîroz qedexe nedikirin ji ber van hedaya. Heta xelîfeyê Emewî û yê Ebbasî di Eyda Newrozê de hedaya bi ser de dirjand, digot em qedexe nakin, bera Eyda Newrozê hebe û derdiketin îhtîfal jî pê dikirin. Xulefayê Ebbasiya derdiketin Eyda Newrozê bi Kurdan re îhtîfal dikirin û belkî peyv jî didan û diştexilî ser Eyda Newrozê. Yanî heta nû şairê erebî Buhtirî heta dibêje gava ser dibê اتاک الربيع الطلق يختال ضاحكا من الحزن من الحسن حتى كاد ان يتكلم وقد نبه النيروز في غسق الدجى اوائل ورد كن كنا بالامس نوما يعني عايش شعري عربية أو بس أسي بيجي فارسي حتى أقول بيجي شعراء عربة متنبي غير متنبي قش احتفال نيروزي كريه خلفاء عباسية قش احتفال بكريه نا حشكرنا كرداده. Nekin ji Kurda hez dikin, hedaya hengî ji wan re dihatin. Dibêjin demekê hengê Xelîfeyê Ebasî hedaya jê re hatin, digot cihê nema bi xurfayê hat dagirtin nema zanîbû têxe kû de. Ê digot ha Newroz û tim bira tim cejna Newrozê hebe qedexe nekirin. Derke Hecac bin Yûsuf hawilan cer gotin hetê xetirûnê bira ev hedaya ji me re bînin meçî jê meçî jê eydê Newrozê eydekê xweş e derdikevin bihariyê em ê jî îtîfalê pê bikin û fêda me tê heye. Ew ji wî alî ve. Belê mamosta Bradost ana em bêjin cara yekem wek Nerînek siyasî provkarê bêjî ya dîroknasî. Ana mamosta got jî ku mesen ana qonaxa misilmantiyê û wan padîşah û mîrşahên misilmanan pêşwaziya Newrozê dikirin ji ber ku diyarî tê de hebûn. Lê em bibêjin li ser wek wek serdemê nûjen Kurdan di kîjan serdemê de Newroz ji war bû mîna nimûneyekê ji bo berxwedêriya siyasî û netewperwerî. Hin ana car caran dibêjin dibê Kurdan di çerxê bîstan de dû dest Newrozê kirine. Belê. Ji xwe niha we bersiv da rastî. Bersiva we dibê bersiva vê pirsa ha jî. Dîroka Newrozê ne nû e, ne serdema bîsta ye, ne çerxê bîsta de ye. Me got di Avesta de navê Newrozê heye, nava Newroz, navê pirtûka Avesta Zerdeşt de heye. Me got mîdya aheng li dar xistina. We behsa mamosta Xas we behsa pêşewa Elî kurê Ebî Talib kir yê gotî xwezî roj hemû Newroz bana. Yanî Newroz û ahenga Newrozê zû de heye. Lê bi rengekî civakî bû bêhtir. Bi rengekî civakî bû. Car carna dibû bi rengekî siyasî ji aliyê kê ve ji aliyê tevgera kurdî ya nûjen ve. Yani partiya ehzab heva a. Weke ew şoreşên kurdî ê ku çerxên hejdehan de hevdehan dijî Împaratoriya Osmanî rabûne dijî Sefewiyan wisa. Belê ne ewana me nediya şahî min rojê li dar xistin me nebîstî ewna lê di çerxê bîsta de bi taybet Em karin bêjin dor 1986 a li Rojavayê Kurdistanê li Sûrî li Sûrî dema ku miletê me yê Kurd li Şamê derket xwepêşandanekî û çû cem koçka serokatiya rejîmê hingî dema Hafiz Esed de bû kire cejna dê. Kire Îd el Um. Û ji xwe em em şehîd Silêman Adê em bîr tên wextê ku pakrewan ketî ji hingî ve xweşik bo rojeka siyasî bo rojeka ahengê siyasî derkevin. Niha Newroz li Kurdistanê û ji derve hemû tê lidarxistin. Lê rastî rengeyê cida cida ne. Niha heta îro li Başûrê Kurdistanê ne ahengê siyasî ne, ne axaftin in, ne gotar in. Gor gor ez dibînim û ez dişopênim ev çendê sal e derdikevime seyrangeha Komik malbat digerin, kom, firqa, tiştê wir û partî û rêxistin ewna serweriyê nakin. Nakin. Belkî ew ji qonaxekê derbas bûne mamoste belkî ev Dibê werhasil derbas bû ketiya aramîkê ket ev yeka dî lê hê jî pêdiviya ku nerînan pêdiviya me bi Newrozek kurdperwerî heye, Newrozek siyasî heye. Bakurê Kurdistanê jî ew jî bi vî hawayî. Bakurê Kurdistanê bi ahengê mezin cana 100,000 kom bêr ahengeka Newrozê. Tevî qedexkirinê û tevî qedexkirinê haniha mînak li Bakurê Kurdistanê te behs kir Partiya HDP'ê niha xwe amade dike ev sê rojê ahenga li bajara li dar dixê û jê re pîlansaziyê dideyne bi rengekî kurdperwerî û siyasetmedarî. Bi rengî şoreşgerî. Niha em li Rojavayê Kurdistanê jî em bi vî rengî em jinga ku em bîr dibin em dibêjin ku Newroza me Newrozek kurdperwer e, Newrozek siyasî ye. Tevî ku qedexkirin çêdibe, tevî ku ku gelek şehîd jî Belê belê şehîd çêdibin, berxwedan çêdibe, yanî tekoşîn pê ve hatiye girêdan. Li cem me niha pîvana Newrozê ku dûrî xebata kurdî bê, Newrozek sar û cemîd ya. Divê xebata kurdî û tekoşîn û armancên netewî pê ve girêdayî bin. Heta ku. Hema pirsek wilo tu nebînî di roja Newrozê de kurd ew neyeksanî û têviliya xwe yê siyasî, ew îxtîlafa, ew xîlafên xwe yê siyasî ji bîr dikin. Kurd bi coşeke mezin wilo nabî eva gerek bibe mînak ji bo hemû partiyên siyasî û kurdan ku xîlafatê xwe û neyeksaniyên xwe Deyn alîkî û bi bi şêwazekî yek yekana yekgirtî. Mamosta te got te got bi rengekî têvilî û nakokiya ji bîr kirin. Mixabin û hezar carî mixabin ew nakokî nayêne ji bîr kirin. Nakokî di serê mêjiyê beşek ji Kurd de hatiye çandin. Nakokiyê partîtî û kesayetî. Zar carî mixabin. Hê di roja Newrozê de jî ew yekîtî narûne, ew yekîtî pêk nayê. Hê em mêzê din ku partîk yan rêxistinê wê li derekê ahengê li dar dixê, yeka dî wa li dereka dî ahengê li dar dixê. Hê di mêzê din cudawerî dûrbûn neqaba wa de heye. Ha niha em bêjin herêma me ya Cizîrê û herêma me ya Girgilegê honê Newrozê de Rêveberiya Xweser li derekê li dar xê, ene kesê li derekê dar xê, pêşverû belkî li derekê. Mamoste ana belkî belkî eva ne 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 ew pirsgirêka mezin bê. Lê ez wek miletê Kurd ana miletê Kurd ez dibêjim ew ew cudahî nemaye yanî nema jêr cuda ye kî li vir bê û kî li wer bê. Ew pêşwaziya Newrozê dike û bi coşeke mezin derdikevin Newrozê. Na mixabin na mamoste. Miletê Kurd jî ketiye bin badora wê partîtiyê de. Miletê Kurd jî hatiye cidawekirin. Miletê Kurd jî xwe bi alîkî vegire dê ahengayî beşdar dibê. Beşek mezin ji miletê Kurd heye. Hê jî ew jî wê dûrbûnê tûj dike di nav tevgera me de. Lê armanc yek e. Armanc yek e lê mixabin. Armanc yek e, netewe, azadî ye lê mixabin ew nakokî hê berdewam e. Belê em ên ha ji aliyê siyasî em biçin berê xwe didin mamoste Xalis. Ana em bibêjin Newroz. Wek bûye simbola netewperweriyê û kurdewariyê û simbola aştiyê ji kurdan re. Çi rola Newrozê di aliyê têkoşîn û berxwedaniya kurdan de hebû di rijahiya dîrokî de bi taybet di serdema nûjen de? Berxwedana kurdan de. Rola Newrozê. Di berxwedana kurdan de. Bi rastî ana em karin Nîrozê em tehediyê dikin bi Nîrozê bi qirkirina dijmin gi ser me dimeşîne. Aneka ev Nîroz gi em îhtîfalê pê dikin, gava em vê ahengê çê dikin ev reddeke ser qirkirinê ye. Em ji ji dijminê xwe re dibêjin dijmin wek dibêjin tetîr irqî çê dike, cînosayd çê dike, bi kurd neman, wê rojê digotin televîzyona tirka de Kurdistan tune kurd neman. Em di riya Eyda Nîrozê di gava miletê me derdikeve qadan û van dûrişmê xwe dibêje, şiaratê xwe dibêje, ev jî reddê li ser van kesê ku dibêje Kurdistan tune û Kurdistan çû nema û kes di welatê Kurda de tune ji xeyrî meselen tirka ve. Evaya Eyda Nîrozê çi çêdike em dikarin bêjin di tev di dîrokê em berdem bêjin çi aliyê manewî de. Em divê em zarokê xwe fêrî Eyda Nîrozê bikin, munaseba wê çi ye, ji kû de hatî û çawa ye û çima. A niha neka ji me tê xwestin em reddekê bikin li ser dijmin, em zarokê xwe di medresa de, dibistana de em bielîmîn, em derkevin qada li Ewropa bi li vê de em bêjin va em hene. Kes nikare Kurda bi dawî bike, ê li dawiya Kurda digere ew ê bi dawiya wî bê. Vê em manya wê Nîrozê ev e ana. Ana manya wê ev e. Reddeke ser dijmin. Ev rola wê? Rola wê ne yanî bi rastî rolek. Belê. Niha mamoste niha te digot em karin bibêjin Newroz bi xwe dibistan e? Di aliyê wateya wê, di aliyê lidarxistina wê de, di aliyê weke te gotî ala redkirin li ser wan gotin û. Ev gava ge red bi ser wan re Nîroz bûye bi rastî dibistanek bûye turasek gelepûrek ji me re dibistanek û ji dibistanê wirditir jî. Bê Newroz wê ez dibêjim wê miletê Kurd gelekî berxwedana wî zeîf bibe, wê xweşbîra bike, wê cejna xweşbîra bike. Rola wê manewiyen bêtir heye. Yanî tu radike ser piya miletê xwe. Ev rola wê tê miletê xwe rake ser piya û tê bêje dawa min heye, doza min heye, azadiya me heye, welatê me heye. Çima hûn ji welatê me dernakevin? Nîroz vê hêzê dide me. Vê hêzê dide me ke mirov van tiştê dawa van tişta bikin û em rabin in û dijmin micûl bikin bi doza Kurda in û tu nikare carek dibêje ev milet Mirî ye, kesî mirî tune ye. Ava em van ev in û rola wê na jî tesîrê gelekî li dijmin dike û dijmin jî xwe dibîne dibêje ez dibêjim Kurdistan tune, miletê Kurd tune. Ava çawa derdikevin qada û çawa Nîrozê bi coşeke mezin. Îzan ev milet miletekî esîl e, dîroka wî heye û rola Nîrozê manewiyata didime, me radike ser piya yanî Doza me me dixuyakirin, welatê me me şêrîn dike, yanî me gelekî bi alî netewbûnê dibi û bi alî serkeftinê di me dibinî Eyda Nîrozê û bi riya Eyda Nîrozê em ê bi ser jî kevin. Divê em ji bîra nekin û em zarokê xwe dibistana dijî û li malê jî fêr bikin inu Nîroz çi ye ne çi ye, eva reddeke ser dijmin. Belê mamosta Bradost, nizanim tiştekî tu dixwazî bibêjî, em ê pirsa me ser ser aliyê mîsolojî, nerîna mîsolojî li Cejna Newrozî. Nema got ji xwe dikeve baweriyê netewa Kurd de. Di mîsolojiya netewa Kurd de. Mamoste niha em bibêjin wek niha gelek şirove dikin wek destan, wek wek çîrok. Gelo ew ew em bibêjin ji lehengiya Dema Kawayê Hesen kir ji wê lehengiyê bûye destan ji ji ber ku lehengiyek mezin bû bûye destan û bûye çîrok û û mîsolojiya ketiye nav de yan jî Ne me di axaftina xwe de jî behs kir mamosta Gulal me got lehengiya ku tê de bûyî sawîr ketê de xeyal ketê de bû efsane. Te dî mîsolojî hinekî bi sawîrê ve jî girêdayî ya. Lewre vêca Newroz cihê xwe di sawîrê de, di mîsolojiya de, di hestê netewa Kurd de girtiye û di hebûna netewa Kurd de girtiye. Yanî bi rengekî giştî hingî cihê wê ferahengî rolayê xwe ketiye kesayeta Kurdî de, di mêjî de, di dîrokê de, di çandê de, di hemû tiştên netewa Kurd de Newrozê cihê xwe girtiye. Bi Zerdeşt ve tê girêdan, bi Mêhtira ve tê girêdan, birayê me Êzîdî ve tê girêdan, bi Cûdiya ve tê girêdan, bi Someriya ve, her bo mîsolojî, her bo bi xwezayê ve jî hatiye girêdan. Ma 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 hinekî bersiva bersiva wê da, me got yekî Nîsanê çawa afirandina gerdûnê jî di roja Newrozê de hatiye pêkhatin. Yanî cihê wê gelek ferah e. Lewra vê ca wextê ku me got gerdûn jî cihê xwe di di roznama Kurdî de jî girtiye Newrozê. Hena em hemû dibêjin Newroz sersala Kurdî ne. 21 Adarê ya ku me gotî vê hejmara ya ku dibê yekê Nîsanê bi hejmara bavkê me yê got gotin bi ya Rojhilatî Şerqî dibê sersala Kurdî. Newroza me îsal wê bibe çiqas? 2634. Belê mamosta aniha em bibêjin wek Newroz roja îro. Gereka em bi çi rihî roja Newrozê bivejînin? Ji xwe bi taybet li hember dagirkeriyê. Ji xwe re em dizanin dagirkeriya dewleta Tirk îro herêmên Serêkaniyê, Girê Spî û Efrînê dagir kirine. Dê em îro çilo vê vê rihê Newrozê berxwedêriyê bidê Newrozê? Belê. Haniha ew pirsa te ji min kirî beriya vêna ew geşbîniya heyî ku miletê Kurd dibe yek ser Newrozê na dibe yek. Hingî nirxê Newrozê heye. Gerek bi dil bibe yek. Gerek bi rastî bibe yek. Gerek di aliyê siyasî de be yek. Newroz vê yekê ji me dixwaze. Di aliyê partîdî de, di aliyê civakî de, di aliyê roşenbîrî de gerek be yek. Di aliyê çand û raman de gerek be yek. Di aliyê berxwedanê de gerek be yek. Ji ber Nexweşiya me Kurd e, neyekîtiya me ye. Neyekîtiya me ye. Niha çima min ji te re bersiv da min got mixabin hê jî Newrozê me qeto qeto ne, hê jî tevgera me û beşek ji miletê me hê wê parçebûnê di nava de pêk têne û di roja Newroza pîroz de û armanca me hemû ye ew Newroz navê roja nû yanî roja azadiyê ye. Madem ki roja azadiyê tu dimêzênî netewa te bin dest e. Zimanê te bin dest e, yê me Kurda bin dest e. Xaka me bin dest e, welatê me bin dest e. Bajarê me hatine dagirkirin weke hate bi nav kirî Serêkaniyê, Girê Spî û Efrîn û hê jî gelek bajarê me bin dest û hê jî em di metirsîna êrîşê dagirkera de ne. Yanî Newroz ser me ferz dike ku em Piştgiriya netewa xwe bikin taybet di aliyê berxwedanê de. Hêzê me yê ku îro di çepera de yê ku 12,000 pakrewan li Rojavayê Kurdistanê de ne, Newroz ser me ferz dike ku em piştgiriya wa hêza bikin. Bi çi rengî bê, roşenbîr bê, nivîskar bê, civaknas bê, maldar bê, ji bo xetê çi manê ma heta kengî xaka Kurdayê min ê bin dest, heta kengî bajarê Kurdayê min ê bin dest. Madem kî Newroz roja nû ye, Newroz me dike gerek di qada de, di pratîkê de em rastî bibine yek. Yanî Newroz îro yekîtiyê ser me ferz dike. Belê. Belê mamoste Xalis ana em wek wê pirsê karin bibêjin em ê çi ji sûdê ji van rojên Newrozê bikin ji bo berxwedêriyê li hember dagîrkera bi taybet dagîrkera dewleta Tirk. Çi pêwistî wek siyasî tê xwestin, wek civakî, wek rewşenbîrtî? Bi rastî cejna Newrozê Dikare tê bifikir bêje in ku ceşnekî dîrokî mezin e ji Kurdan re. Yanî me dixe warê dîrokê, di warê siyasetê, di warê divê Nîroz me ji me re dibêje, dibêjin bibin yek. Divê em yekîtiyê çêkin di cejna Nîrozê de ev berxwedana hanê û çawa em berê xwe bidin yekîtiyê. Bê yekîtiyê cejna Nîrozê ji tê qels derkeve. Cejna Nîrozê ji me re dibêje gelî Kurda hûn bindest in. Hûn wek ana val got zimanê we tune, hûn ne azad in, xwe bikin yek, rabin berxwedanê bikin, rabin dîroka xwe vegerin bê ka we çi kirî, bê çawa dîroka we serkeftin derbas bûye, çawa mêrxasî derbas bûye. Yekgirtinê. Bi yekgirtinê. Ma nexwe ji xwe miletê neteweyên bêjin ku neteweyê Mîdî ew pêkhateyên dewleta Mîdî û Babilî bûn yek yek bi yekgirtinê ev Newroz çêbû. Tamam. Ew ya xwe cejna Newrozê de wek ana we got jî hevala ji te jî got ana ez tiyax dibêjim belkî ew kawayî çawa ez tiyax yekîtî çêkir bi Babiliya re. Yekîtî ne bi Babiliya tenê re çêkir. Şeş eşîrê Kurda kirin yek. Kes kare eşîrê Kurda bibe yek. Divê em bi vê jî yanî ibretê bigirin. Evîna çawa bi çi aqilî ew kêxsar kirin yek ne sistiyax. Kêxsar çawa ew şeş. Kasîn û Horî û Mîtanî û. Ev eşîrana kirin yek û da împaratoriyek mezin da erdê. Eva ya ibretek û derzekê ji me re. Yanî dibêje hûn jî bibin yek hûn karin dijminê xwe bidin erdê. Hûn ê dijminê xwe ser xwe vegerînin. Yekîtiyê dixwaze ji me re Eyda Newrozê di aliyê siyasetê de û zanebûnê jî. Zanebûnê ji me re dixwaze. Divê em zane bin. Miletê nezan bi çi qeysî tu bibî yek jî tu bi ser nakeve. Kurd ana zanebûne, ana doza xwe xweşik nas kirine bes dibêje Em bêjin li Eyda Newrozê vegerin, em werin li yekîtiya xwe vegerin. Em di vê dîrokê ji ibretê jê bigirin. Wek te got ana Babilî û Mîdî bûn yek, împaratorî dan erdê. Eşîrê Kurda şeş eşîrê Mîdiya kirin yek, împaratorîk dan erdê. Îzan ev dersek e, divê em jî bibin yek û vê ji me re dibêje û gerek em vê pêk bînin. Mamosta bibûn bi rastî dema me bi dawî bû. Mamosta Bradost dema nîv xulekê tiştek li ba te hebe? Belê wela ji xwe gelek tişt cema hene lê hema ser hemû tiştî re em Newroza miletê xwe pîroz dikin û em hêvîna ku dilê xwe di bara hev de vekin û hestê netewî wa bigihine hevdû û va nakokiyê cidawerî yê ku di nava de peyda bûyî va nakokiyê rakin ji bi ser xaka Kurdistanê bê yan Rojava bê mademkî Kurd yek in di koka xwe de yek in gerek e di xebata xwe de jî yek bin. Belê mamosta dîroknas Bradost Mîtanî ez gelek spasiya dikim ku beşdarî vê xelkê bû. Careke dî cejna te pîroz bê. Ya te jî ser çavê min spas xweş. Mamosta Xalis Musewar ez gelek spasiya dikim ku tu beşdarî vê xelkê bû. Cejna te jî pîroz bê. Spas ji te re jî, bernamcê te re jî. Spas. Belê temaşevanên Televîzyona Rojava bi wî hawayî imkan dawiya xeleka bernameya xwe yî îro her sal û her Newroz hûn bimînin di xêr û xweşiyê de cejna we pîroz bê.